Endamên êla Şînwarî li rojhilata Efxanistanê tên nasîn bi kulavên xwe yên spî. Wan di destpêka vê salê de malên xwe ji bo wan kesên pêwîst vekirin. داسې په دوستۍ راغله او کډې ورسره وې او ښځې ورسره وې او. Cara pêşî wek hevala hatin. Malbatên wa, tiştên wa û jinên wan li gel wan bû. Wa gotin em hevalên hikûmetê ne. Wan cih ji me xwest û gotin ew birayê me nin. Malik Neyaz, mezinê vê êlê dibêje ku kesên biyan dan nasîn ku ew reviyane ji malên xwe ji ber operasyonên artêşa Pakistanî li bakurê Wezîristanê. Endamên êla wî ev malbate kirin mêvanên xwe. Piştî çend mehan van mêvana çekên xwe derxistin û dest di pirsgirêkên êlê têwerdan. Rojekê wan ala reş hildan û gotin ew dewleta îslamî ne li Efxanistanê. راشئ موږ سره بیعت وکړئ تنخوا. Wan ji mirova re gotin sonda piştgiriyê bixwînin. Wan gotin ew ê 500 heta 600 dolar wek maaşek her mehiyê bidin. Em ê malên hev biparêzînin, bibin hevalên me. Tund û tujiya ji aliyê vê grûpê hişt ku bi hezaran şînwarî ji malên xwe birevin. Gelek ji wan malbatan li kempan dijîn. Ji wî demî de milîtanan gelek êrîş bi rê ve birine li parêzgehê û li Celalabadiya paytext. Fermandar êlên xwecihî pal didin ku rabin dijî van milîtanan. Lê xelkê xwecihî dibêjin ew ê alîkariyê bikin tenê eger hikûmet operasyonekê dijî grûpê bi cî bîne. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.